Li cem me li vê derê gavê ku mirî dimrê adat û teqalîd hene. Na em xwedayê malê ne? Jê re dibêjin? Xwedanê malê. Xwedanê malê. Dema me re li gund bê di nav erdekî bê kes etib nabîne ne. Mecbek û giştî dostê hev ne, mirovê hev ne, birayê hev ne. Da xalo xalo çemê çetelê çemeke sar xalo ne. Ecê behsa kijan çetelê jî dike jî em nizanin. Tîma em bêjin gundê Çetelê a gundê Şêx Nêrû dilîzin. Êzîdî rûyê sê cara berê xwe din rojê û duayê xwe dikin. Her kes çi şêx, çi pîr, çi mirîd. Berê xwe din rojê û ji dil de duayê xwe dibêjin. Temaşevanê me ezîz, îro jî me berê xwe daye gundê Çetelê. Ev gundê Çetelê girêdayî bajarê Amûdê ye. Taybet miletê me Êzidî ye. Gelek gundê me Êzidî li vir hene, ev jî ji eşîra dinan e. Lê gelek gundê din em bêjin yanî Hesekê hatin avakirin ji vê gundî derketin yanî ji gundê Çetelê berê xwe dan wir. Bêtir em bêjin bi navê Şihab Axa tê naskirin. Temaşevanên me bi me re bin, em jî bi hev re derbasî gundê Çetelê bibin, em bêtir nas bikin, sihbetê xweş bikin, mila ew behsa xwe bikin, em ji we ve jî lê guhdar bikin, em bibin şahidê gotina wan. Kerem bikin. Temaşevanê me em li gundê Çetelê ne, niha jî em mîvandarê mala Îbrahîmê Reşad Şehab. Ji xwe hinekî bêtir em dixwazin eşîra dina nas bikin, çanda wan taybet çi ye? Niha em bêjin xelkê me êzdî Ji ber ku her eşîrek taybetmendiyek wê yan ne, lê bêtirî xwe em dixwazin nas bikin. Merhaba ji we re. Ser çava ya li salên. Sax bê. Ji xwe Apê Îbrahîm e. Mîvanê te dikare we jî bide? Evdirehman. Evdirehman Çinexçîkê cîranê me ye. Cîranê we ye. Û xurt. Ev ya jî Fewazê Hisên e. Li gund rûniştî. Ser çava. Ser çava. Me behsa hinekî eşîra dina kir. Ji xwe em dixwazin taybetmendiya we nas bikin, çanda we. Her eşîrekê taybetmendîk wan heye. Di milê cejna de, di milê em bêjin dema hecê de, daweta de bê, miriya de bê. Yanî em dixwazin nas bikin di rêya we re. Ser çava hatinê. Li cem me li vê derê gavê ku mirî dimrê adat û teqalîd hene. Li cem me mirî dimrê sê ro berê heft ro bûn. Netîca zirûfa û netîca alem belengaz bûn. Me rahî çar roja me vegerand sê roja. Anka ezê me sê roj in. Di vê ezê de çi li ser xwediyê mirî ferz e. Roja gi mirî tê veşartin ew ro tê hesêb sê roja konê te li erdê yî. Roja sisiya nanê mirî dibê xwediyê mirî çêke. Û roja yekê û didiyê? Roja yek û didê mesela qabilê lay apê min çêke, mumkine cîranê min çêke, mişkile tune yî. Ema roja sisiyê xwediyê mirî. Roja roja sisiya dibê xwediyê mirî çêke ev ferz ser xwediyê mirî. Li cem me em diherin roja heftî. Roja heft û helawî. Heft û helawî çi mana wê yî? Roja dibe hefta wî û helawiya mirî bela dike serê sibê. Berî ro derkevê. Helaw û nanê xwe bela dikin û hefta wî çê dikin nanê wî bî mane hezin xelas bû. Bî mane hezin xelas bû no te helaw bela kir tu ji tehlayiyê tu derbasî şêraniyê dibê. Îja li vê derê li cem me çi heye? Li cem me donzdeh meh di salê de sermaha tê bide. Her ku sermaha wî diqedê tê pezekê şerjêke, tê fêkiyê xwe bîne, tê ban cîranê xwe ke, ban şêx ke, ban pîr ke, ban gundiyê xwe ke, ban kesê dora xwe ke. Donzdeh sermaha eveya dibê tê xwediyê mirî nanê mirî çêke. Yanî em bêjin di kijan rojê de mesela em bêjin di kijan mehê de? Anga meselen em ê bêjin mirî di bîstê mehê diçûn. Her bivî bîstê mehê meha mirî diqedê. Heya salekê. Heta salekê. Eveya li ser xwediyê mirî ferz e. Êvar în li cem me êzdiya û li cem kurdê me jî heta anka heye em jê re dibên êvar în. Ew êvar îna piştî berî anka şixulê saetekê piştî nîro diqulipe ber êvarî diherin nan çêdikin wê meselen ser tebekekê dagirin xwarinê Wê bibin ji malek cîranê xwe rê ev e êvar îna mirî. Berê çarşeme bû, êvara çarşeme bû. Na, êvar ket êvara înê de. Înê. Anka di êro êvara înê, çi êvara înê hebe, xwediyê mirî dibê vî wacibî ji miriyê xwe re bike. A mirî îja wê têkeve xêra salê de. Xêra salê dibê li fer bê. Ya di heft meha de, ya di neh meha de, ya di yanzdeh meha de Dibê tu xêra miriyê xwe tu bidê. Pîrek bê xirada jêr dikerin, nibîna û xirada û tiştê umûra jêr derdixînin eveya para şêx, eveya para a pîr. Zilam bi jî nepsa wê xirada dikerin weke enu şexsek ji malekê vediqetê. Ev jî derdikerin van xirada dikerin didikin xêr ji mirî re dişînin ji mala şêx re û dişînin ji mala pîr re. Heta sala wî diqedê sermeyê xwe xelas dike dikare bêje inu te umûrê mirî te bê anî. Ti bi wajibî wî rabû. Dema cejn, em bêjin niha dedî em bêjin eşîrê miletê me êzdî her eşîrekê cejnek wan heye. Awa kijana ye? Ser îda. Wallah ma dikari bêjim ê me êziyê bê Sûrî em sê çar eşîr in dijnê me gişa teqrîben yek e. Îda me heye di meha donza de yî û îda me heye di meha çara de yî ew çarşem û munasebak me yê dijî heye em jêr dibên hîjdê meha pênca yî em jêr dibên boqetar. Boxetar bava bavê hed bava veya bes ji eşîra dina re ye. Feqet dina nanê boxetar çêdikin di wê rojê de herkê serê malê pezek nêr şerjê dikin. Karekî nêr bê, berxekî nêr bê, hinek din re lawek ji wan re çêdibe, berxekî nêr berdidî di hevrînga diqusîne. Yanî di hevrîng ba mana dibê di salî. Di boqetarê wî di şerjê dikin. Tu zanî ev dîroka vê cejnê çi ye? Ê walla a boqetar, boqetar gelekî kevn e. Ji dina re û ji feqîra re boqetar gelekî kevn e û anka feqîrê me yê boqetar jî hene. Tendî û ca te dî hîn em bi bi Qendeharê bi girêdayî ne. Feqîrê Qendeharî. Qendehar tu zanî bê dikevin di menatiqê aveya xasen di wexta kem de wek nexweşîkê ser milet dihat xwe avêtin ziyareta bo Qetar û ev ziyarete kevnê Xwedê di werta me û bo Qetar de bê û iltîzamê pê dikin bi nanê wî û bi munaseba wî yê salê de. Û çarşema sor mê yê cime ke em êzdî di çarşemê de çênabe em ji mala xwe derkevin. Di roja cejnê de. Roja cejnê de çênabî û miletê êzî lazim e çi çarşema hebe etla wî be. Belê. Dibê ew ro etle bijêrê wek anka meselen mesîhî lehdê, kurdê me yê bisilman înê, meselen yahûdî sebtê. Ê me êzdiya dibê roja çarşemê be û êvara çi çarşema hebî jî êvarî serê xwe şil nakin. Çênabê milet zarokê xwe bişon. Tu dibînî yek ji karê xwe tê dibê ka avê serê xwe bişon dibê êvara çarşemê yî dibê na. Çênabe şo. Belê. Em ê behsa hecî bikin. Niha mesela em mînak em bêjin dema yek diçû Lalişê û vedigerê. Çi bi xwe re tînî li wir? Çawa dema em bêjin milet tê ziyareta we dikê, hûn çi didin wan? Ça ew çi ji we re tînin? Wextê hecê heca me dikeve pêncê meha diha de. Pêncê meha diha. Heft roja hecacî li dar li hecê Lalişê dimînin. Piştî ku heca xwe xelas dikin vedigerin malê em çi xurtînin, em ê ava zimzim bînin, nanê ber hecê heye, tê ji xwe re tiberka bîne, tiştê girêdayî bi adat û teqalîdê ê gişter lazim bi tê bîne. Gelek tişt hene, mesela pîrek ji xwe re tînin, zilam tînin. Ji wextê em tên malê, meselen li vê derê em li li gundê Çetelê ne, dora me, dostê me hene, li beled hene, li mihafetê hene, li gelek ciya hene. Yek bibihîze nuva em ji hecê vegeriyanê, wê were cem me ji me re bibarikîne. Ino Birahîm Xwedê heca te qebûl bike. Ez ê ava zimzim bidimê, ez ê nivîna nê ber hecê bidimê. Ez ê hedîkê bidimê, tizbîkê bidimê. Elmuhim tiştêke mewcûd e. Ew jî li miqabil ji ser hediyê tîne. Û ê ê me Kurdê bi Silman jî gavê ji hecê tên jî heta em em diherin ciman û camêr diherin ciwan re dibarikînin, debîha dibin, dibin ji hev re. Temen vêya giştî hizkirin yanî. Hizkirin di nava miletê ye. Belê. Yani dema yek ji hecê tê jî gelek milet dawet dikin, dibin cem xwe malê xwarin jê re çêdikin. Hev diezimînin, debîha ji hev re dibin, hediya ji hev re dibin. Na em bijin derdorê we em bijin na Kurdê Êzidî Kurdê Misliman li vir hene. Dema cejn tê Em bêjin Kurdê Êzidî Kurdê Misliman çawa wê cejna xwe bi hev re dikin? Ê me vayî em bûn ji ji 1927 dê em li vî gundî ne. Te dît tarîxe kem deyî berî 350 salî ew tarîx lê em negihane serê. Em di vî gundî de ne, em li gundê Çetelê ne. Em malbata mala Şehab em di vî gundî de ne. Çinaxçî Kurdê me Kurdê me Misilman in, Badînyanê bera Birêşkanê. Em û Çinexçîk em wek gundekî ne. Ti ferq û cuda di werta me tune. Ro bi ro hezkirin zêde dibe, mihebeta me zêde dibe, îhtîrama me zêde dibe. Em kirîbê hev in û em li çola jî ser hev qebûl nakin û em li ser hev dixeyidin. Em û Çinexçîk. Va Qijlê belkî 25 mal tê de yî, dor teqrîben aîle tê de ne. Teqrîba hidûdê pênc şeş eşîra di Qijlê de yî. Qijlê cihê medresa me bû. Hema yek jê me heft sala lê xwendî. Heta anka ji hizkirinê û ji çîkê me şev nedîtî. Em jî û Qijlê jî wek malbat kên. Ne baş e Xwedê hezkirina we zêde bike. Em gelek spasiyê te dikin. Ser çava. Roja Xudanê malê bi xêr. Ya Xudanê malê ya Xudanê Xudanê ê siyarê rohilat û roavayê Tu bide xatirê dot û dayê Tu me û 72 mileta bisitirînin ji qedayê ji belayê ji xelayê û diaya sibî em em diaya sibê jî dikin û a êvarî em vê diayê dibêjin. Xwedê qebûl bike. Sax be. Çawa ya te baş e? Baş e sax be. Niha tu derbas hindir bû. Ev lazim e her sibe tu derbas bê. Erê ew ew her sibe divê me re ji xwe re vê diayê bike û êvarî. Belê. Navê te bi xêr? Wacid. Ser çavê min. Sax be çavê te neyş. Niha em xwedayê malê. Ne? Jê re dibêjin? Xudanê malê. Xudanê malê. Yani dema em bêjin taybet kujan rojê ya jî herûn derbas dibin? Em roja çarşemê mesela em ê bên çarşem roja ku ji xwe ji salê ji mehê mehrûm ji Na em bêjin. Em ji xwe re dua dikin. Taybet miletê me êzdî dema roj derdikeve dua xwe dikin. Lê ema em bêjin xwedayê malê yanî rojek çarşemê bes tên. Em her sibe dua dikin bes rojek çarşemê ji me re ferz li ser me. Lê dema yek nexweş dikeve yek jî em bêjin em dixwazin dua lê bikin tên vir. Her yekê li ber xwedanî xwe ji xwe re dua dike. Di her malekê de heye? Her malekê xwedanî wî û ji xwe re dua dike, zarokê xwe re, ji mala xwe re, ji ehlê xwe re, ji dostê xwe re. Mes em bêjin niha çi tê de heye? Ka ji me re behsê bike. Tiberkin, axin, xerqê bo qetêrê em ji ber ji xwe ji ber laliş tînin. Yek ana her ji xwe laliş wê ji xwe çi lazimiya wî bi wê ji xwe bîn. Niha çi çi tê de ye? Ana tiberk tê de ne xerqê bo qetêrê, axa aşê şimsi, aşê yexmendi, aşê bilqasimê, benikê ê destanê, ê hîvênê. Em vana. Hemî tê de ne. Yani em bijin tenê her kes ji wê malê biçê lalişê dema heca xwe bikî tê dixê wir. Ta. Niha dema mirîk çê dibê hûn jê derdixin carek de ne? Erê wextê ge mirî dimirin sisiya tînin ne? Di da datînin ser çavê wî û yekê dixin destê wî girê didin. Û ji vir derdixin carek din? Em ji qewlikê malê derdixin. Hûn ji malê derdixin? Yani tenê em bêjin eşîrat di nava dike ne hemî Kurdê me êzidî? Her yekê û li gorî çîka xwe miriyê xwe bişo wer dike. Çiqa tu jî miriya dişû? Ti tenê ê gund dişû lê dervayê gund jî tu dişû? Ê gund Xwedê bi xelkê re bi. Ê gund dervî gund wextê ge bibin ê me xudanê şêxmend ne. Ge şêxmendî bi em wan dişon. Wek ê şêxis ne bi şêxis in wan dişon. Ê şêxbekrî bi şêxbekrî wan dişon hewa. Belê. Yani ne tenê gundê Çetelê, em bijin gundê Niha na weke Quzlaçixê ev di gurê wan ge wextê hewcî me re bibin em ê herin. Berî te kî dişuşt? Bav û kalê me dişuştin. Bavê me dişuşt, ciya me, xezûrê me, xwesiya me dişuştin. Taybet em bêjin şêx lazim e bişû. Şêx û pîr. Pîr. Ew kanin bişûn, ê de nikanin. Dibê ava şêx û pîr ew. Niha em bêjin ne tenê gundê Çetelê û der hemî gundan. Gelek em bêjin di gundan. Mesela tu kanî navê çend gundan ji me re bêjî? Gundê Silêmaniyê, Mirî têr henê em dişon. Ê Quzlaçixê, wek Dugurê, Gumer ev derma derê wanî ku ge mirî dibin em mecbûr in tedî em Em miriya bişon. Tu bi tenê li kes alîkariyê te heye? Pîr arî min dike. Di gund de ye ew jî? Na na ew jî li ba li xurbê xwe ye ew jî. Ew jî li wir e? Dema. Niha em bêjin te dî mesela dema miletê me êzdî her sibe berê xwe didin rojê û dayê xwe dikin. Ne? Lê em bêjin di kijan demê de bêtir em bin berê xwe didin vir yanê. Yani em dixwazin bêtir nas bikin yanê. Erê em her sibe dua ji xwe dikin, em dibên roja çarşemê ji xwe rojek ferz e li ser me. Her roja çarşemê. Lê dema em bêjin yekî nexweş bê, yek jî demê dema em bêjin rêwî bê dua jê re dikin û tê vir. Wextê nexweş be em dua bikin, wextê rêwî bi bi ser riya keve em dua bikin, wextê bê wek me yî Almanya bên em ji wan re dua dikin bê me wek bi xêr û silamet bigihînin mesela nav ehlê xwe. Herin nav zarokê xwe em dua dikin awa. Yani em bêjin çi nexweşî hebe çi hebe em tê vir berê xwe din. Berê xwe din Xudan wê dua bikin. Di roja çarşemê de. Di roja çarşemê de ana. Çima em dibêjin çarşemê temaşvanê me? Ji ber ku her miletekî rojek wan taybet heye. A Kurda belkî ev bû 10 car jî bêtir jî ez dubare dikim. Ji ber ku a Kurda roja çarşemê. Bîr û baweriya Kurda di roja çarşemê de hemû em bijin çi ziyaret bin, çi nexweşî bê, dema nexweşî bi destê însana rehet dibe, çi em bijin roja Kurda bîr û bawerî roja çarşemê. Çawa em dibêjin her miletekî rojek wan heye, a Kurda jî roja çarşemê. Ji ber wê dayik behsa çarşemê dike. Niha mesela gelek nexweşî bi desta rehet dibe roja çarşemê. Mesela em bijin di gunda kes heye mesela nexweşî bi destê wan rehet dibe. Erê li vir wek ana yek were cem me wek babe ez ji wan re tev bidim. Me re duayê li ser wan bike bi destê me. Na mesela bîrov bin çarşemê. Bîrov çarşemê tê birîn. Moristan çarşemê. Erê. Û çi hîne hê? Ev wek bayek têkev destê îsên de ji xwe re tev bide wê bezirin ber mala şêx yanî cem me. Em ê ji wan re tev din. Belê. Kesî din hebû mesela jin din hebû mesela nexweşe bi destê wan rehet dibûn ya ji wan derman çêdikir kes hebû? Na na hew bes ew tevdan û wê piçkak axa ber xwedên rake û bidiyê û hew. Mexsedê me yanî kes bêtirî te kes heye başqerî te kes heye diçin cem wan e tu tenê. Na na li gund mala xezûrê me ana ew te dî gund gelek alem diherin cem wan ji ber wek diherin ber xwedanê wan xwe tev didin gebak bi nexweşiyek bi ji xwe re diherin ber xwedanê wan. Mala xezûrê min li Silêmaniyê. Silêmaniyê ne li vir ne? Na. Mesela em niha tiştê me taybet ê miletê me êzidî. Ana temenê te çiqas saye? 50. 50. Dema tu zarok bû ana bî 50. İnşallah temenê te dirêj bê jî. Sağ be. Çi ferq ketê mesela dema berê û niha? Te dî rojane gelek tiştê me winda dibin. Erê gelek dibên berê xweştir bûne. Îca ana em ez dibêm ana ji berê xweştir e. Anha. E. Yanî ser wed'ê me yî berî em dibêjin ser feqîrtiyê û tunebû. Ez behsa yanî milê olî dikim. Ji ber ku hûn şêx in e. Te dî mesela mînak em bêjin berê bêtir mesela em bêjin ev tiştê olî yanî miletê êzidî bêtir em bêjin tiştê wan hebû. Edet û teqlîdê wan hebû. Ne? Hîn jî hene. Hîn hene wek berê ne. Gelek spasiya te dikim. Sağ. Ya Xwedê. Ya tawzî melek. Ne? Merheba. Em di kura were kad vira. Eh. Eh. Hemî be'can ne. Roja te bixêr bê. Çawa ne baş e? Wat bê. Wat xweş. Hatim bat. Tu baş e? Baş e sağ Navê te bixêr? Navê min Silêman e. Silêman. Silêman Rişat e Şahab. Ser çavê min. Sağ bi Rebî. Sağ bi sağ bi. Yani çandinî heye, gir heye, dar hene. Ser çava te. Dilo bêhne me re lê fere dibî. Rast e. Rê keskaylî heye maşallah darin baxçe ne ez ew e. Tu li gund rûniştiye? Ez li gund rûniştî me. Tu tu cara neçûyî bajara? Na wela em neçûn bajar rûniştin na min gund. Gund Ê dimîn. gund rûnî nare bajara. Erê rast e. Ma tabîa gund xweştir e. Êgê jêr biqede xweştir e. Dema me çandiniya me re hebe, ava me re hebe, her tiştê me re me çi bike? Erê xebera te rast e erê. Bajar cihê helandinê ye. Bara Dîsa tê helandin. her kes nikare li bajar rûnî. Erê rast. Belê. Quwet bi ji wer me got tu we behcan çandine bin? Erê wela me behcan çandine. Çi heyîne başka behcan? Wela bêtir em behcana diçînin ev behcana. Bêtir behcana çû? Ev behcana. Seyfîn behcana diçînin, pîvaza diçînin, pembo bi xwe min nema diçînin. Berê pembo hebû? Berê pembo hebû. Ev pemboana me nema diçînin. Nema pembo hûn diçînin? Na wela pembo min nema diçînin. Pembo esar neman û mesarîf pir in nema zewt. Av jê re pir lazim e. Av pir lazim e, mazot buhawî, mesarîfê pembo pir in. Esarî jî ne. İnşallah ev welata çareser dibê, rewş baştir dibê. Izna Xwedê. Izna Xwedê. Kerebe jê çê bibê. İnşallah, inşallah. Em bêvî ne. İnşallah. Ava we çawa li vir? Xwedê ava me bîrê behrî ne û bîrê sethî jî hene. Bîrê sethî îsal bi netîceya baran tune av nemayî, dikaribê nemayî. Îtîmada me giş ser behrî ye. Belê. Ema niha li gund yek birçî bibe, kura bişê bi ecarê gira dike dixwe. Erê rast bexçeyê tu kur her bexçeya Pir hebe dixwe. Bexçe pir li gund heye maşallah me pir çandî e. Yani tu ku de here çandinî hebe tu dixwe. Birçîbûn tune inşallah. Birçîbûn tune ne? Erê rast. Rojek yekî şawî çû Helebê. Çû li ew şawî li Elmî gund tu ku de dixwarina xwe dixwe. Li ku becanekê dixwe, li tirê dixwe, hejîr dixwe û ve carê çû bajar her tişt bi pera ye. Erê rast. Got dinare her tişt bi pera, pere ji ber tune, got feqîrî çû du roja şixulê heya heqê xwarina xwe çêke. Rast e erê. Rastî jî teva şivanê me vaye. Dema meran li gunda bê tu birçî namînê. Yanî tu di ber kijan baxçê re herê, tu ku derê Tu bixwe kes jî aciz nabe yanî. Ji ber ku dema me re li gund bê. Di nav erdekî bê kes etib nabîne ne. Ji ber ku giştî dostê hev ne, mirovê hev ne, birayê hev ne. Ne wek bajar. Bajar tu biçî ku der pere ne. Gunda ne we ye. Ji ber wê em dibêjin her kes berê xwe bidin gundê xwe, biçînin, di gundê xwe de jiyan bikin yanê. Ne we ye? Belê rast e, belê, belê çawa? Karkirê we ji ku derê ne? Xwedê karkirê me cemaetê me yê ereban ji Qubleyê Hesekê ne. Ji Hesekê tên vir. Erê na ji Hesekê tên li vir ana me ew anîn muqîm in li vir. Li gund dimînin? E li gund dimînin e. Kurmancî kes zanin ji te? Na nizanim kurmancî nizanim. Nizanin? Na kurmancî nizanim. Çî hev ne? Giştî mirovê hev ne? Erê giş merivê hev ne. Bêtir merivê hev nêzîkî hev. Em her nêzîkî xwe nêzîkî wan bike ka min bi te re bê? Kerem ke. Bîna fire. Erê ya tu ji bahcana hevê? Bahcanî ne nebûne. Çî nebûne. Erê cîna çê bûne cîna çê nebûne ve çinîne belkî ana hîn çinîne wê da pê diçinin e. Erê rast. Selam aleyküm. شلونكم؟ ان شاء الله انتم بخير؟ يعطيكم الف عافيه. Rojê çend saetan kar dike? Xwedê heya barê xwe biçinin yanî sê saet çar saet heta barê wan biqede barê barê seerî yani sed felîn 120 felîn biqede sekinê. Yani dema xelas bû diçin mala xwe. Diçin mala xwe danê esir car dibe digerin he vî rengî. Baş e. Erê wala. Baş. Bacanê me çi kar kar were? Ha cî bi sehara li hon. Ha. Maalesef hûn ciyê fercî heke. Aa maşallah. Bacan baş e. Heh, kabine de. Bacanê gunda. Erê bacanê gunda ava paqijê bacanê paqijin ê bîra ava bîrayî. Ne? Erê ne. Na ê bît bilestîkî hene ê ngara. Ev bît bilestîkî ne sihî ne mewada hormonat dadinê tişta dinê bes ev giş tebîî ye. Ev ê bir. Giş mewadê tebîî zibilim didinê û ava paqij giş tebîî tişkî paqij e. Rastî jî dema tu biçî yanî dema tu bacana dê tu lê bîna tu zanî di dest xwe dikî. Tu lê nere kêf tu dixwazî tu bixwe yanî paqij e. Tama wê xweş e. Tama wê xweş e ne. Wekî din dar we çi çandin? Wallah baxçe ne erê dar jî li gund hene rez hene zeytûn hene tirî heye. Erê. Belê. Baxçeyê kê wekî din kê hene? Wede baxçeyê me heye ê birayê me heye ê laya apê me heye. Navê wan çi ne? Ê ê laya apê me Ebêd e, ê birayê me Bişar e û ê min e û ê birê min Brahîm jî heye. Her yek gor qeweta xwe, gor ava xwe ji xwe re çandî yanî. Bes îsal xisar e teban, baxçe tiştek çê dernake. Erê îsal yanî de înşallah ê baştir bibe. Înşallah em bi hêvî ne, em bi hêvî ne. Erê wela em bi hêvî ne. Erê wela rast e. De baş e gelek spasiya te dikim. Sax bê û serçava hatine. Xwedê ji te re û ji bo karkira jî. Saeta wan jî xweş. Saeta jî xweş tê û serçava hatine. Sax bê. Temaşvanê me niha jî em ê dîroka gundê Çetelê ji apê Şêx Hisên nas bikin. Ji ber ku gelek gund li vir hene bi navê Çetelê ne, li Dirbêsî hene, li Amûdê, li deverê din jî hene. Nana sê gund in, sê çetel in. Çetela yek jê dibe a Gabara ji Sinceqê wê de şerqî Sinceqê yî. Û ev jî a mila yê. Te dî a mila yê te dî di eqarê mila de ya. Ew bi xwe eşîr dinane, dina jî tabiî mila ne. Û a dinê a kîkayî. Sê çetel in. Yek ji Dirbêsiyê wê de yek ev ê. Te dî stranek jî her be da xalo xalo çemê çetelê çemeke sar xalo ne. Ecê behsa kijan çetelê jî dike jî em nizanin. Walla em nizanin. Na em li gundê çetelê ne. Çetela Şahab Axa. Çetel a Şahab a Şahab Axa ye. Şahab Axa. Erê. Dikarî ma kî nêzî bike? He. Min kî gund nas bikin. Kê gund ava kir? Ê gund ava kir bavê Şahab ava kir. Navê xwe çi bû? Biro, rehmetiyê Biro, Biro Axa. Rehma Xwedê lê be. Mîriyê te bijî di 27 de ava kir. Ama gund kevintir e. Gund ne çetel bi xwe wek pêşiyê me gotine, wek di na digotin, digot du cara ava bîye. Du cara. Carekê te dît eyamê rehmetiyê Birodê û carkê jî wê çaxê bi şarê Îsmaîl jê re digotin bi şarê Îsmaîl ew jî ji vê bera Zaryayê li vê derê li vê mentîqê bû. Yanî ev mentîqe tev di dina bû. Ev mentîqe tev di dina bû yanî kes ji dina pêv li vir tune bû heta bi Etêşanê û ma Etêşanê û. Û bîrikê û tilbis û matilbis û heta dirbisiyê wana gişt di nav bûn. Be. Berî Na ha. eşîra dina gelekî mezin e Ê erê. û gelek gundê wan heya Helebê hene. Erê li Helebê jî ana gelek gund hene wela hema gundê mezin jî yê Til Eranê û Til Hasil belkî tu Çefer nazî. Zixîr e. Erê ne xêrî wanê dinê evanê ê em dibêjin wek bajaran e. Belê. Niha gundê we em bêjin ema çend mal in? Ana çar pênc mal in. Hew. Ema gund gelekî kevin e. Gund gava di 27 de ava bû ez karim ji te re bêjim hema ez ana ez ê ji te re bêjim. Qûlî yek. Ev gundê jê jê cida Yani gelek gund ji vir derketine. Erê ne qûlî yek. Enteriyê dide. Gumer û Gumer û Gireşa û Jdeydê û Tilteyrê û Mecbûriyê û navê ê diçî navê Nasiriyê. Evana. Hemî ji vir çûn? He. Silêmanî îja qay sîva gunda gişiya bû. Silêmanî gundê bira ê me bi ê em lê bûn. Îja û Tilzîxan. Çend malê me yî dinayî wan jî Tilzîxan ew jî Ema gund piraniye vala bûne. Erê ana kes tê nemayî. Mitbaha dinabûn. Mitbaha binya Hesekê. Hefayir dinabûn. Te ji berê xwe fehm kir. Kij di nav bûn. Yanî vana qublen nav ereba ha hinda ebyed û ma ebyed wan. Ev gundana ev giş çete lê rabûne. Piranî em bêjin gundê me nav vala bûne. Erê kes tê navê ka kî Yanî ka berê xwe da bajara hinek çûn Ewropa. Erê na na bi xwedê bajara kêm yanî em ê bêjin ke kemervê me be miletê dinayê bê kes neket bajara kêm yanî belkî du mal belkî. Besê dinê giş çûne Ewropa û gundê mezin maye yanî gundê Silêmaniyê me carekê hesban 150 mal li Alman bû û dor 110 mala bû niza çi bû li Silêmaniyê bû. Ana mane şeş heft mal her malekê jî mesela ana birê min Ehmed û kevaniya xwe û lawkekê xwe mane Sînê Seydo û birakê xwe mane mesela Fêsilê Kemal û lawkê xwe may awakîno. Hesenê Ehmed û lawkê xwe mane di lawê wî ne ê Hesen. Ana ji gundê we vir jî gelek derketine. Ji weh maleka çûne Alman. Ê çûn te dî ana em ê bêjin mesela mala Brahîm, Brahîmê Reşadê Şahab ê mala Axî. Ewana ana birê wî Baqlê me di dilê ne sêlê ne. Birê wî sêlê ne. Zariyê rehmetî Îsmaîlê zariya birî ew jî çar heb lê ne baqlê me. Çar pênc lê ne. Te nas kir. Ew kî dikî ev her du malên ê wê dir hala ê me ê me bilê ne. Na em bêjin bi xwe tu şêx e. Lê gund em ê giştî ne şêx ne. Na ew mirîd in e. Ne? E. Belê. Niha got navê çetelê ji ku hatiye? Ê bi xwedê navê çetelê wek camêr a digo min dê camêr na digo digo girê wê di çetelê bê ev yek. Û camêr na jî min dî digo di çemin dibi çetel. Te nas kir. Talî talî ana li biniya çetelê dibi çemek ha. Yanî şixulê kîlometrekê belkî hebe tune be zêde kîlometrekê Dibe yek. Dibe yek her tê. Li vê dirê eveya meselen ji vê hêlê ji Kothê û ma Kothê wan tê û eveya ji Hemdûnê tê û li vê biniyê dibin yek. Dibê belkî jî maniya vê mesel. Ana çem tune, av tê tune. Na, ana tune. Baran tune? Xwedê ji ber baranê bi tune yî. Ma gava ge baran heviye çemê li halê xwe diherikî. Tê bîra te berê hebû? Û bê bawer bike ji Xwedê aveya wek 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 ferê dimeşiyan her dijî. Û diman ha heta piştî paleyê û Xwedê min dî salkê didiya ev jî qut nedibû jî. Havînî jî dimeşiya. Wa feyda jê digirt av. Xwedê av heywan me heywanê me jê vedixwar tişt me tiştê wakîn wekî. Ji bo erda? Na ji bo erda na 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 me tiştek li ber çê nedikir. Oda mîvana berê hebû li gund? Weylo oda mala rehmetî Xalîm Şah wek mesela gotî oda di nabû gişî bû. Oda mezin li vir bû. Li vê derê bû li pala gir bû. Mezin bû ew oda wela min xwe ode dî bezar ya belkî nedî. Û li vê derê îja piştî ew xanî xera kirin hat li vir ava kirin. Li vê dirê ava kir ode jî li kêlekê bû. Ode û dika odê û giş û. Heya kengî ode hebû? Xwedê ode ez karim ji te re bêjim ode ji çetelê qut nebîyê. Mesela ana me bêjin mala Brahîm oda te dî oda wî te dî. Te nedî ma. Mesela mala Silêman ew jî wir ê oda wî jî ew jî heye. Mala Ebêd oda mezin ava ew jî a rehmetiyê Îsmaîl bû ava li vir ê. A a Bişar ew jî oda wî heye. Yanî ode çetelê qut nebûne bes ji roja çetel çêbî heta îro illa oda hebe. Berê rîsipî we kî bûn gund? Rîsipî berê di gund e. Ê bi xwedê rîsipî wek mesela gotî te dî ez ne li vê derê bûm, ne li gund bûm. Ji min mestir tune bûn. Rehmetiyê Reşad ji min mestir bû, rehmetiyê Îsmaîl ji min mestir bû. Te dî di eyamê xalê min şah bi wan de xalê min şah bû. Û bi xwedê berê te dî çend malê dinyayê li cem me hebûn ew jî bi emr mezin bûn yanî ew jî çûn te dî ku çûn ê çûn Silêmanî ê çûn Xurba. Niha li gund dibistan berê hebû dixwendin lê diçûn cîkî din dixwendin. Wele li tune bû li vê derê li gund bi xwe tune bû. Diçû gundê din Ez bi xwe diçûm mintîqa Hesekê min dixwend ez ji dervêjim. Miletê gund. Aha miletê gund wek zariyê rehmetiyê xalê min Şahab Zariyê xalêm Şahab ewilî çûn li li Quzlaçixoyê xwendin. Te nas kir. Medreseya ku li Quzlaçixoyê bû bû çax vebû. Li wir dixwendin. Û vê talê îca medrese li kur çêbû? Li Digurê çêbû. Ana birê min bi xwe li Digurê dixwendin. Di gund de kesî çû cema xwend? Mesela çû zangeh xwendin? Na. Giyan Sefa niha, rehmetî Îsmaîl ew Giyan Sefa niha û dev jê berda. Baş e mala te va be. Gelek spasê te dikim. Temaşevanê me em ji gundê Çetirê derketin niha em hatine gundê Şêxinê. Tîma em bêjin gundê Çetelê û a gundê Şêxinê rû dilîzin. Ji ber wê me xwest em derbasî vir jî bin. Xurtê me hatine vira du tîm ne ji xaza te. Lê em dixwazin derbasî cem meclisê bin. Li vir meclisa em bêjin heye. Gelek gund girêdayî wê meclisê hene û her gundekî jî tîmek wan heye. Ji ber ku anha dest pê kirine em ê hinekî bêtir nas bikin. Merhaba ji we re. Çawa ne? Baş ne? Ka yek bin vir? Na. Mamoste Fawaz, mamoste Nura, min hevserokê meclisê ne. Em dest pê kirin kî çiqa çiqas gund girêdayî we ne? Em wek Belda Topo em xêrhatina we dikin. Ji xwe ev dewriya hanê pêşengiya hevalê me nî ciwan e di hundirê meclisê de ye. 33 gund girêdayî Belda Topo. Ji xwe pê re navê gundê Topo wê bê xwe Belda Topo wê bibe Digurê. Pêşengtiya ciwanê me ye 33 gund in û ev dewriya hanê ser navê ciwan e ser navê şehîd Edêsa hatî vekirin. Ew jî malbatê me nî şehîdan e. Şeş ferîq lê dilîzin. Ji Şêqnê ne, Torliyasê ye, Topo ye, Soxana ye, Çetelê ye ew jî di nav de. Ama her gundekî de jî tîmek wan heye. Ekîd. Ne? E. Heval Fewzi Heval ba te jî bi rastî jî dema niha der kuja gundî ille tîmek wan heye ne. Ji xwe ji kevin da dilîzin. Li ema niha we tenzîma we çêkiriye. Nan bêjin cilê van hemî wek hevdil xwe dike. Yani çiqasa baş e me re dibînî dema tenzîmek wan hebe û alîkariya wan hebe. Niha bêtirî xwe li ku dilîze? Wala wek bê li cihê mel'eb Şêx Neyî. Li vir. Li vir dilîzin. Yanî ferîqê gelek gund hene mel'ebên wan tune ne. Tên li vê mel'ebê dilîzin. Ev mel'eba jî kevnê ji zû de ji gelekî kevn di zû de Şêx Nê. Tim ferîqa wê heyî û gelekî tim jî dikaribê dewrî çarikînin û û ji kevn di jî ferîqê Şêxnê labê wan yanî ji wek bê ji kesê gelekî zanin bilîzin û ferîqekî serkeftî ye. Ji ber wilo wan jî ji kevnayî dê heta ana de ji tipê bernedanê heta roja îro jî wek bê berdewam e. Baş e. Niha we kengî dest pê kir em bêjin? Me ji roja îniyê dest pê kir. Roja înê. Heya kengî yê here? Teqrîba. Heta çarşemê Yani heftekê. Heftekê. Heftekê xelas dibe. Şeş tîm ne. Şeş ferîq in. Şeş ferîq in. Şeş ferîq. Rojane dilîzin. Rojane wek bê roja her rojane di ferîq dilîzin. Yani heyna kî bi ser ketiye? Xwedê heta ana hîn wek bê ji hevdu zelal nebûyî. Ferîqin rebihînî ferîqin xesirînî hîn heta barê bê bilîzin wê xuya bike. Bê bê wê ferîqin jê derkevin wê ferîqin bimînin heya dawî bilîzin. Ana heya niha çend roj dilîzin? Ji înî heya niha em bêjin? Ji îno îro duşem ev sê ferîq ev ê çarayî. Îro di navbera Çetelê û gundê Topo de. A îro kî bi ser ketiye? Heta niha ka Topo bi ser ketî rastî. Topo bi ser ketî, gundê Topo. A sekê qedî dawî kirine sekê ne? Wa bi dawî bû. Ne bi dawî bû. De pîroz be ji hemiya re. Gelek spasiya we dike. Saeta we xweş. Gelek spas. Gelek spas. Temaşvanê me ezîz îro jî em li gundê Çetelê geriyan, taybet em bêjin eşîra Dina. Me hin taybetmendiya wan nas kir. Bi rastî jî gundekî gelekî xweş bû, çawa dar lê hebûn. Lê bêtirî xwe îro ba hebû, ba, tûz hebû. Bi rastî jî gelek spasiya hevalê xwe yê Kemirvanê jî dikim. Li vir jî em digihîn dawiya bernama Ax Welat. Heya heftekî din li gundekî din li hêviya me bin dîsa em ê bare bin. Bi xatirê we.